Ez ji destpêkê xêrhatina we hemî dikim. Ez ji yanî hemû şehîdên Tevgera Azadiyê bi bîr tînim û bejna xwe li hemberê we ditayînim. Rastî wek hova jî da diyarkirin 10 roj perwerde hat dîtin. Di va 10 rojan de yanî mirov dikare bêje bi hemû kêmekoriya xwe ve perwerdeyek baş hat derbaskirin. Çima ji ber ku dema perwerdeyek tê dîtin yanî însan di wê perwerdeyê de dema kêmaniyê xwe bibîne Diyar e encamek ji wê perwerde hatiye girtin. Ji ber ku yê rastî yanî perwerde ji bo me hemû ye. Wê rojê civîna meclisa îştar jî çêbû. Yanî pirsgirêkên di nava civakê de tê yanî tê dîkirin, pirsgirêkê di jinê de tê çêkirin ya jî di zarok de, di malbatê de kêmaniyê xwe hemû ji bê perwerdeyê tê girtin. Yanî ji bo vê jî mesela em bêjî çareseriya jî tabî yanî perwerde ye. Perwerde yanî ji bo me hemû ji rastî çawa ku însan bi xwarin û vexwarinê tîmarbûyîna xwe dike, heman demê de tîmarbûyîna mejî ye. Yanî însanê ku yanî perwerde dibînî di aliyê mejî de tîmarbûyîn yanî çêdike, heman demê de zengînbûyîna fikr e. Yanî di wê milê de taybet jî weke jin yanî pêwîst e wek Rêbertî jî gotî sedsal û 21 sedsala jinê ye. Yanî di wê aliyê de yanî divê jin xwe xwe ji xwe berpirsyar bibîne, xwe perwerde bike, xwe zana bike. Ji bo ku yanî ji pirsgirêkên heyî re bibe çareserî yanî wek heva jî dizane rastî jî girtina dewreya me jî di vê rojê de yanî bi serê xwe yanî bi wate. Hêviya ku ji ber ku perwerdeyek hat dîtin di wê perwerdeyê de xeyalê yanî hava li hat girtin. Xeyalê hemiya jî bi rêbertî re azad jî yanî dîtina rêbertî vî li ser vê esasî yanî ez jî serkeftinê ji hemû hevala re dixwazim. Perwerde ji me re diberin dibe nûbûnê hem di alî fizîkî de hem di alî mejî di birdozî. Wê xebatê xwe de jî em pitir em bidîn derdorê xwe, cîranê xwe, hevalên xwe. Ji xwe perwerdeyekê 10 rojê hat dîtin. 10 roj perwerde hat dîtin, 13 jin tevêl bû ji saziyên me tevêl kir. Armanca me destpêkê jî vê perwerdê ji ber ku rastî niha taybet pirsgirêkên di nava civakê de di navbera jin û zilam de heyî. Yanî armanca me ew e em jê re bivî bersîv. Yanî ji ber ku perwerde tîmarbûyîna mejî ye, xwe zanakirin e, ji pirsgirêkên heyî re bûne çareserî ye. Ji ber ve çendê yanî kesê ku perwerde di perwerde re derbas nebe ji pirsgirêkê heye nikare bibe bersîv. Ji ber vê armanca me destpêkê jî yanî armanca me vê perwerdê jî ev bî. Û yanî taybet ji armanca akademî ji xwe akademî bi xwe cihê perwerdekirinê ye, perwerdedayînê ye. Yanî hemû jinên di wargehê de yanî armanca me em di perwerdeyê derbas bikin. Yanî sedemê destpêk jî armanca me destpêkê jî ev bî yanî perwerde bê dayîn. Ev perwerde jî me got 10 roj bî li ser navê Hava şehîd Raperîn Amed bî yanî em dîsa bi bîr tînin û bejnê xwe li hemberî hemû şehîdên azadiyê ditewînîn. Tevlîbûna jinan di vê perwerdeyê de yanî belkî hemû perwerdeyê ku tê dayîn yanî di destpêkê de belkî wisa heyecanek tê jiyankirin bes rastî dema dikevin nav mijarê de dema ber bi dayîbûnê ve çêdike yanî êdî xwestin ku heye ku yanî hîn zêdetir ev perwerde hîn zêde dirêj bike. Mijarên ku di vê perwerdeyê de hatî dayîn jî li ser Perwerde û rastîya rêbertî yanî rêbertî û perwerde di nav hev de û ya dî jî li ser jin û malbat pirsgirêkê di nava jin û malbat de heyî pirsgirêkê roja me îro de hat nirxandin û bi wê ve jî şerê gelê şerojgin û zanabûyînê cinsî yanî di vê çarçoveyê de perwerdeyek deh rojê hat dîtin. Ji xwe wek me destpêkê jî da diyarkirin akademî bi xwe cihê perwerdekirinê ye. Armanca me hemû jinê taybet jî jin, jinên ku di nava wargehê de taybet yanî hemû jina di perwerdeyê re bê derbaskirin ji bo ku me got wek pirsgirêkên hê jê re bibe bersîv xwe nas bike taybet jî di xwe naskirinê de em bêje armanca me ji xwe ev bî û perwerde berdewam e belkî ev e yanî qepanişa vê dewrê hat kirin girtina vê dewrê bî bes perwerdeyê me yanî her çend meh li gor pêwîstiya yanî planlameyê me de heye em perwerde bê dayîn. Em wekî jinê Mexmûr me dewregiya perwerdê dest pê kiye. Se xwe naskirina jinê, azadiya jinê, xwe perwerdekirin çi ye, mena perwerdê çi ye, giringiya perwerdê çi ye. Mesela ji ber çi dibêjî xwe pêşxistin û xwe zanakirin. Hema her jinek ku li mal de rêniştî bitin wek kole tê dîtin. Her jinek ku li mal de bitin wek însanekî çavgirêdayî dinya nedîtî tê dîtin. Jê re tê jina kore dibîne. Rastî hêla zalim de ji xwe jinên welî baş in, jinên mal de bin, jinên ne çi ji derve, ne xwînit, ne nivîsit, ne perwerdekî bite. Zate însanên me wargehên ho perwerde re derbas dibitin. Mesela em çend jin hatîne perwerdê dibînî, perwerde gelekî xweş e. Em derdê hev fêm dikîn. Em perwerdê mesela gê îro bika biçe rêgê biçe êk pirsiya gê ji min bike ez xwe bika bînin ziman niha ez bika Bîjê min perwerde dîtiye, me encamê perwerdê çi ye, mana perwerdê çi ye, mane bidê wê perwerdê.